Em li ku ne? Li vir çeklên derê şikestî hene. Ev bêaqilîn in va şûnekê wîsa hiştine ku her kes dikare wan bişopîne. Kaptan di nav cemê de hinek cindekên hespen heye. Kaptan! Bila her kes hişyar be, ew her dem dikarin êrîşê me bikin. Te tiştekî hîs kir? Tu tiştekî dikarî ji me re bêjî Moko? Belê dikarim. Merivên çiqilên daran bi kar anîne. Derbasî milê dîn çemê bûne. Û tiştên nehiştine. Ev qotin şil e. Texmîn dikim ev li dora sê saetan pêş mêne. Ku wisa ye em wan taqîb bikin. Tu li vir jêrê çi dibînî Moko? Te qulçeya zêran dît? Agahdarî bide me. Ev xencer jî qulteyekê zêrê bê qîmettir e. Ev xencera zembê zêrîn ya hevalekî falî ye ez benî. Min ev di ber pişta wî de dîtibû. Ev dide nîşandan ku ew wan guldan re bûye. Ez zen dikim em li ser şopa wan in û em ê wan peyda bikin. Wah! Hindik me em bigihîjine wan. Gerek em zeman wenda nekin, em bilezînin. Domlom piştî ku diwarê anî xwarê çawa çalim diavêje. Ew xwe wek qeptan dihesibîne. Vê derî derbas bûne kaptan. Du saete da em ê van bigirin. Baş e. Em çiqas bikarin em zûtir bimeşin hevalno. Hege em di vê riya bi strî de herin, ew strî yê hemû canê me de biçin. Divê em xwe vê astengê xilas bikin, rêyekê din bibînin. Lê çawa? Xuya dike ku niha nikarin tiştekî bikin. Çima karmo? Ka li vir binêre kaptan! Ez texmîn dikim ew ji bo şevê bisekinin. Tu çi dibêjî Leyla? Te nebe îşe ronayî ye. Îşev saet çenda da hîv bilind be? Dawiya nîvî şevî da. Baş e, em di nav koka vî darê de dikarin ji xwe re kamp saz bikin. Ji bo kamp sazkirinê cihekî ne baş e, dibe ku mar jî tê de hebin. Baş e, em bîna xwe bidin. Moko û Karmo, nobeta pêşîn ya we ye. He? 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 Tiştekî. Li vir tiştekî dixuye. Perê wî wek çûkan û pençeyê wî wek pisikan in. Hey hevalno mimkün e ev êrîşê me bikin? Ji bo vê xem neke. Karmo, ev tenê baxên darê ne, ew qas. Kalvan binêre, ev li ser çiqlên darê diçin û tên. Ew tenê marmorok in ku li ser darê dijin, ev qas. He? Ji min re nebêje ku ev beq an çûk in. Ew puma ye. Divê em agirekî pêxin. Dihê? He? How! Hewceyiya me bi çeqmaqekî an tiştekî wîsa heye. Ha. Ha. Ez divêm rastî sê eskeran bêm lê naxwazim rastî pûmeyekî birçî bêm. Hmm. Hmm. Ah. Ah. Aha em hatin camerno. Wext derbas bû. Em ber bi başûr herin. Lewra em dizanin ku ew wî milî va çûne. Zû an dereng. Em ê rastê wan bên. Ew çi ye? Di 20 gavên dawiyê de ev cara sisiyan e ku wî dengê ecîb dibîzim. Min jî bihîst helbet ku yek pey me dimeşe. Deng ji kîjan milî va tê? Li pişt wan dawiyan wisa dixuye. Dibe ku ew yek ji casên walî be. Belkî jî na, lê yek binecînê wan deran e. Ez ê li pêş bifikirim ku hinek keşif bikim, hûn çi dibêjin? Tenê zehf hişyar be Dablon. Ez naxwazim kes te bibîne û te çiqas karî zû were xeber bide me. Em nikarin hemû şev li vir bimînin. Wenda nebe Dablon. Aa! Aa! Min xilas bikin kaptan. Kaptan min xilas bikin. Bes. Agir neke, dibe ku yek bibihîze. Hı? Wî wî heq kiribû. Spas ji bo te kurê min. Eger tu nebûyayî ez miribûm. Xwezî nav li daristanê de raviyabin. Erê, ez qet tehmîn nakim ku ew carekî din jî derkeve hemberê me. Bila hemî kes solê xwe derxe. Lez bikin, de. Bi rastî jî tu piyên xwe pir dixînî navê de. Ez dibêjim qey tu yê ji min re bêjî ka ev çi deng e ku tev heviya çêdikin. Helbet ew marmarokên biçûk in, tiştek dîn nîne. Lê ev dengekî wîsa derdixin ku ji dengê firêvka Mizamorgên zêdetir e. Eger carek din ji çîrokek wiha bêmejî ji min re bêjî ez ê kulmekî texim a. Heya niha diviyabû em bigihanayê. Ev ji texmîna min bilêztir dimeşe. Lê li gor min femkirina sebebê wî hesan e. Sebebê wî çi ez benî? Ew ditirse ku Holindir û keştiyên xwe berê wî bigihîjin Cebel Tariqê. Dibe ku Holindir êrişê wî bike? Em rastiya wî nizanin. Lê ku êriş bike dê ew qet nebe surprîz. Ez benî. Heke şerekî wiha biqewime ez ê nikarim li hember welatiyên xwe şer bikim. Tu fehm dikî? Eskerek nikare li hember alaya xwe sîlahê bikişe, li hember flamanan erê lê ne li hember welatiyên min bi xwe. Tu ji min bikujî çêtir e. Dilsoziya te şerefa te ye. Gava me valî girt, tu yê azad bî. Îcar dikarî biçî Cebel Tariqê biparêzî. Spasiyê xwe pêşkêş dikim qebta heta wê demê ez di bin fermana te de me. Ha? Kaptan, ji ber ku ev vîjdan bi te re heye em ê negihîjine tu derê. Bi rastî jî wisa ye, dê heye em herin. Aha em ê ev li vir in. Hûn ji şûşeyekî şîrê qenc re çi dibêjin? Aww! Reyvil, ez zen dikim ku germayî mêjiyê te pak ye. Li gor min tu rast dibêjî. Tu baş î ne? Tu disa jî xwarinê bîr ke hevalê min. Tu yê merekî bidojî. Em ê vê darê han bidoşin. Ha? Qeptan ev temamî dîn bû. Hûn li hêviya çi ne? Min re şûşe fîncan û meterê bînin. Hadê li vir li ser nesekinin. Bi ya min em gotina wî bikin ê baş be. An kifş nabe ku ev ê çi bike. Tu çi dibêjî he? Ha? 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 Divê tu venexwî. Dibe ku ev şer e. Na, wî venexwe. Bêguman, hûn dikarin vexwin, ev şîrê darê ye. Ha? Biceribîne, tu yê jê hez bikî. Ha? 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 Bidomîne. Ha? Oo, Min qet bawer nedikir tehmayî çiqas xweş e. Naşî can. Ha? Ji bo saxiya we. Ah. Ha? Ev dengê eceb ku ji dehlê tê gelo çi ye? Ez qet rastî tu çûkekê nehatime ku vî dengî derêxê. Di dawiyê de em digijin walî û mêrewên wî. Li gor min ew ên rastî. Ya rast ew me şaş û metal nehişt. Bêrik li sileyên xwe bar bikin û ji her tiştê re amade bin. Em ji her tiştî re amade ne. Ji mirov xwe re ra jî qebîlê vira hatê naskirin. Êvana goştê mirovan hav dixwin. He? Ha, li gor min hestiyê porsiyê min di qirika wan de bimêne.